Belê em careka dî xêratina we dikin. Îsa xêratin ser çawan ser seran. Bernameya me ya îro îmzekirina pirtûkê Rêzdar Hemîd Geylanî û Mamoste Emîn Sar e. Ew ê pirtûkên xwe ji bo we îmza bikin. Lê berî wê wekî edet wekî dibêjin em dixwazin li ser pirtûkê her wiha li ser jiyana Rêzdar Hemîd Geylanî bi kurtî her yek çend deqa jî biaxive. Her çiqas hûn her du mêvanên me baş nas dikin jî lê wekî edet dibêjin ez ê bi kurtî dîsa we bidim nasîn behsa jiyana wan bikim. Hemîd Geylanî di sala 1947 an de li gundê Rezgeyê girêdayê herêma Mirgewera Urmiyê hatiye dinyayê. Belkî em tew dizanin ku li Şemzînê hatiye dinyayê lê ne wisa ye. Ji ber ku malbata wan hatiye sirgûnkirin ji aliyê dewleta Tirkiyê ve. Ew jî li wê derê hatiye dinyayê. Piştî sala 1951 an efiya ku hatiye dayîn, piştî wê efiyê malbat careka dî ziviriye hatiye Şemzînanê û dîsa wekî hemwelatiyên Tirkiyê hatine qeydkirin. Gelek malbatên Kurdan bûne sedemê hişyarkirina bîra neteweyî ya Kurdan. Malbata Hemîd Geylanî jî yek ji wan malbata ye ku di hişyarkirina bîra neteweyî ya Kurdan de roleka gelekî mezin lêstiye. Bab û bapîrên wî, kalikên wî bûne yani di hişyarkirina bîra neteweyî ya Kurdan de roleka mezin lêstîne wekî Seyd Tahayê Geylanî wekî Şêx Ebdulqadirê Şêx Ebdulqadirê Geylanî û her wekî din wan e roleka mezin lêstine. Her wiha Rêzdar Hemîd Geylanî jî di bîra hişyarkirina neteweya Kurdî de roleka gelekî mezin lêstiye. Belkî gelek ji me van nifşê me em nifşê nû bi nasîna wî, bi kar û xebatên wî em hişyar bûne ku em li neteweya xwe, em li zimanê li gelê xwe xwedan derkevin, em xizmeta şoreşa xwe bikin, em xizmeta gelê xwe bikin. Belkî bi hezaran kes bi xebat û keda Hemîd Geylanî gihîştiye vê hişyariyê. Belkî ez yek ji van kesa jî yek jî ez im. Rêzdar Hemîd Geylanî jî yek ji van kesa ye ku di jiyana xwe de kesekî pir hêlî ye. Em lê dinêrin destpêka jiyana xwe ku wekî em bêjin siyaset wekî parêzer dest bi vê pîşeyê kiriye. Di pîşeya parêzeriyê de gelekê parêzerekê bi serkeftî, her wiha ew parêzeriya xwe ku xistiye bin xizmeta civaka Kurdan, xistiye bin xizmeta miletê Kurd. Em lê dinêrin aliyê wî yê din yê siyasetê çawa ku siyaseta legal li Tirkiyê li Kurdistanê pêş ket, bi avakirina partiyên siyasî dest pê kir ku partiyên siyasî li Tirkiyê li Kurdistanê hatine avakirin wekî DP û HP li wê demê heta îroyîn jî bê navber di siyaseta Kurd de cihê xwe girtiye. Em lê dinêrin ku ne tenê jî ya bi siyasetê her wiha wêjewaneke jî. Em dibînin ku di wêjeya xwe de jî di berhemên xwe yên wêjeyî de dîsa gelekî serkeftiye û di warê wêjeyê de jî di dilê gelê xwe de ji xwe re texteyekê ava kiriye. Berhemên wî civan dengê bêdengiyê ne ku ew wekî berhemeke Kurdî ye. Azad Nisan Yağmuru, Yirmi Kurşunlu Yürek, Dağ Sevdası Şemdinli'den Qamişloya Ev û berhema dî Şêx li ser jiyana Şêx Ubeydulahê Geylanî ser serhildana Şêx Ubeydulahê Nehrî ku nivîsandiye. Ew berhemên wî bi navê Şêx Ubeydullah Nehrî Kürt Mücadelesinin En Geniş Damarı ku hatiye nivîsandin. Yanê mirov bi vî rengî dikare aslında. Bi saetan behsa jiyana wî bike, mirov dikare tez li ser jiyana wî binivîsîne ji ber ku ji malbatê bigire heta wî bi xwe gelekî pirhêlî ye. Lê gelekî ez dibêjim ew tiştê ku ez dibêjim hemî berfirehî di vê berhema wî ya bi navê Kürt Siyasetinde Yarım Asır Hamît Geylanî di vê berhemê de berfirehî hatiye nivîsandin. Bi kurtî ez wisa behsa jiyana Rêzdar Hemîd Geylanî bikim. Belê, em ê niha mafê axotinê bidin Rêzdar Hemîd Geylanî ka ev ê ji bo we çi bibêje, ew ê çi li van tiştan zêde bike. Belê kerem ke. Gelê gudar beşdarên rûmet bo tevlibûna we pir sipas dikim. Hûn gelek xêr hatin ser sera ser dila. Hûn bawer kin îro ku ez hatiye Colemêrgê ev di sê sala ez nehatim. Serê solan de helecanek û coşekî bedenê min dorpêç kirin. Lewra hesreta min ya Colemêrgê ya salî nîna. Cewanetiya min, xandewaniya min, parêzgeriya min 21 sala Colemêrgê derbas bû. Ber vê çendê ez bi wê roja xwe ez qerzdarê we hemiya min. Hûn nebin, gelê me nebe, em tiştekî nînin. Hûn ve em bînayne qada berpirsyara aşitiyê, yekîtiyê û zimannasînê. Niha mamosta Bateyî jî got, ez spasa wî jî dikim ku ew kurtibêja me zimanê kurdî, zimanê zikmakî hate destpêkirin. Lewra zimanê zikmakî wekî şîrê maka mirov, wekî şîrê dayika mirov helal e. Dinyayê de çi zulmkar nikarin vî şîrê heram bikin. Lê belê dîktatorê rabûne, dîktatorê dinyayê rabûne, Mussolini rabû, Hitlerê rabû, Franco rabû, Saddamê rabû, lê hewldane ku ziman, jiyana gelan û olan pêpas bikin, lê belê dawiyê ew bi xwe hatiye pêpaskirin. Niha rojana me de jî kê pir diktatorê tene. Hewce nîne em bêjin. Her rojê ser ekranê televîzyonê gefan û xofan dikin, heqareta dikin. Qesta girtinê, qesta kuştinê, qesta siyaset qedexkirinê, hefskirinê dike. Lê belê saya serê Xwedê û serê we gelê Kurd, gel aştîxwazê hemû Tirkiyê heta îro serbilindî û rûmetî yekmane niha paşvecikê dê dom kir. Ez jî kê axaftina xwe gelek dirêj nakim. Îro bo mazlûmaniya keskê ku em mêvan kirine lêre vê kurtebêjê em gel heve dikin, em sipasiya wan dikin. Sipasiya herî mezin jî tê dîsa bo Weşanxana Sîtawê ku Berhemê wan piranî kurdî ne, gotûbêjê wan bernameyê wan piranî ne, îro jî kê me lêre beşek piçûk jî dîtin me înan ziman. Pêwîst e zanîna zikmakî malê de dest pê bike, malê. Gel zarûyên xwe, gel hevserên xwe, gel cînanên xwe, gel exrebayên xwe. Piştî hingî sûkê, sûkê dest pê dike. Na çandinê, zeviya dexil, zeviya oje, zeviya giyûdirînê dest dike. Yanî ya karûmerdiyê. Belê mixabin heta niha, heta niha kêmasiyê me yê tevî ne. Ew kêmasî ne ya gelê me ye, kêmasî ya me ye. Em gelek siyasetmedar, rewşenbîr. Parêzger, nivîskar gunehbar in. Van gunehbaran jî kê ez bawer im yek ez im. Ev pirtûka min ya şeşê ye, heya niha pirtûkek bi kurmancî hatiye nivîsîn. Ciwan dengê bêdengiyê ne. Ciwan dengê bêdengiyê ne, cara yekemînê ketiye kutubxana Meclisa Tirkiyê, ber vê çendê ew bo me rûmetiyek e. Yanî bi kurdî hatiye nivîsîn yekemîn e di meclisê de. Du pirtûkên min jî yê rêz diyane, ev her du jî helbest in, yek kurdî ye, yek tirkî ye. Vî warî de ez spasiya du hevalên xwe dikim. Yek Suleyman Feqyanî, yek jî kê Wesfî Ak. Hela niha lêkolînên wan, pirtûkên wan û berfireh jî hemû zimanê kurdî yê hatiye nivîsandin. Axa Kurdistanê axek zêrîn e, awek zêrîn e. Zêrîna çi ye? Ya jiyana gelan, ya jiyana olan, ya jiyana jin û mêran, zarokan, jiyana serhildana ber zulumê. Vê kitêbê de sewra Şêx Ubeydullah Nehrî wekî çoyê Îranê hemberê dîktatoriya Îranê beşek merşûmûnê konan koçan jî kê gela çekdar jî kê alîkariyê dikide gel wê çûne. Ber vê çendê yekbûna Kurda ne bes e, yekbûn tevî gel hemû ola, hemû gelan be. Ew heta niha yê hatiye çareserkirin belê kêmasiyet nihe yêtmen e. Nexwe ewê me goreyê jiyana ku ew lê jîn, şert û mercê wan, îmkanê wan ewan gela hevlê daye xwe. Belê niha jî kê ser pirtûkê hewce nîne ez tiştekê bêjim. Ya min temaşe kir Xalbateyî min nasîna wir ez hindî wê xwe nanasim. Ew bû Hemîd Geylanî Hemîd Geylanî qehreman e Hemîd Geylanî Kuro wela Hemîd Geylanî xulamê gelê xwe ye, xulamê we ye. Hurnevan Hemîd Geylanî jî nedibûn, Selahedîn Demirtaş jî nedibûn, Partî jî nedibûn, Şêx Ubeydullah jî nedibû, gel neba, Şêx Seîd jî nedibû, Şêx Riza jî nedibû, kes nedibû, Seyid Riza jî kêm. Ber vê çendê em jiyana xwe, berxwedana xwe qerdarê we ne, em sipasiya we dikin. Niha her du pirtûkê min e lêre. Ez bêjim yê dî tirkî dibêjin yoxsa tiyor ku em bêjin bê çileyê tê de qeydin. Çilî ne xwe lê gerêtin çil xwe ne qeydin. Mutlaka her pirtûkekî kêmasiyê tey, zêdetiyê tey, kêmasiyê tey. Mesela min qala yanî behsa gelek kesayî kire. Pêwîst e hindek bêjin bo çi behsa min kiriye. Pêwîst e hindek bêjin bo çi behsa min jî nekiriye. Çi kêmasiyê kitêba, çi xeletiyê kitêba hebin ew hemî yê min e. Hesreta min ya Colemêrgê pir kûratî ye. Destûr hebî vê hesretê ez helbestekê gel ve parve bikim. Sala 1977 zîndana Elmadağiyê de bo hesreta Colemêrgê min ê nivîsî. Hekari Sevdası. Erik çiçeğinin nazına giyinmiş turna yeşili baharda Buğulu gözlere salkım düşen leylak kokusu siner tenimde. Sevdamın miladıdır beni ben eden, beni benden alan lise anılarının suskun çığlığı. Alev ve yanık izleri saklı delişmen yerimde ve toy aşk düşleri büyüler beni. Üşümüş yalnızlık günlerimin ayrı bir anısı vardır Nisan yağmurlarında ıslanmanın. Reyhan fideliklerde çimlenir, Zap'ın girdabına kement atmış Hakkari'nin gamlı ikindileri. Ve anaların gözyaşlarında yıkanır. Sevgili voltasındaki küçelerin parke taşları. Örme kemer kale kapısında Bajer'in kesrevanlı gelinleri dudaklarında pembeleşen düğün şarkıları. Bajere, hoş bajere, yar fehimayı. Bajere, hoş bajere, meyri dilmayı. Aşiret, aşirete karşı. Bu halayda Ayşe gelin Ertoşi, başında heft renk poşi, damadın aslı da kinyan işi. Daholan'dan gelir davulun sesi, hem yakından hem uzaktan. Boş gelsin, hoş gelsin, çalar zurnayı roman karan. Zurnanın sesi son deliği demişler. Çünkü romanları berê gotin qereç, qereç nînin. İnsanêt herî lawin, herî ewekin. Zurnanın son deliği demişler. Çünkü serî yok saymışlar. Kara derli roman kara. Hakkari derin bir acının efkarında kepenkleri ahenkle inmiş. Kadere suskun ve dargın ama onurlu ve direngen yüreğinin ikinci başşehri. Belê spas ji bo Rêzdar Hemîd Ceylanî û taybet ji bo yê helbesta wî ya wisa xweş. Cemîl Sari sala 1968 an li Geverê hatiye dinyayê. Sala 1990 derbazî Şemzînanê bûye, bar kiriye Şemzînanê û li wê derê dest bi karê wênekêşiyê kiriye. Di salê nodî de dema ku partiyên siyasî tên avakirin û wê demê di nava partiyên siyasî de di nav xebatên partiyên siyasî de cî digire û ew jî bi awayekî heta îro ew kar û barê wî berdewam e û di nava kar û xebatan de cî digire. 2008an ku Kurdî der hat avakirin yek ji avakerên Kurdî derê ye ku li wê derê Şaxa Kurdî derê ava kir û bû serokê yekem yê Şaxa Kurdî derê ya Şemzînanê. Demeke dirêj xebatên Kurdî, xebatên Kurdî derê dan meşandin. Niha li Wanê dijî. Berhemên wî berhema yekem li ser şerê azadiyê destpêkê ku 1981ê 84ê li Şemzînan û Dihê hat destpêkirin li ser Şemzînanê ye. Yanî berhem piştî sê sala piştî çapa duyê jî kir. Çapa duyê jî qediya paşî bi awayekî keyfî ew berhem hat qedexekirin niha ew berhem qedexeyê em nikarin bifiroşin. Berhema duyê bi navê Kayıp Öyküler ku her du berhem jî ji weşanxaneya me weşanxaneya Sîtawê çap bûbûn û berhema sêyem jî ya li ser jiyana Rêzdar Hemîd Geylanî hatiye nivîsandin wî û ez bêjim li gel Rêzdar Hemîd Geylanî. Belê mamoste Emîn wekî min got niha jî wekî edîtorê beşa weşanxaneya Sîtawê beşa Tirkî edîtoriya wê dike. Me tiştek kêm hêla be bila vê temam bike niha jî em mafê axiftinê didin mamoste Emîn Sari. Hemîda min got min 21 salan ez Colemêrgê mam me bi hemdê têkeliyê min Colemêrgiya gelek xurt e. Ez çi sala Colemêrgê nemam lê têkeliyê min Colemêrgiya jî gelek xurt e. Der hemdê ez xêratnava hemiya dikim. Ez gelek gelek hez ji Colemêrgê dikim, hez Colemêrgê dikim. Zaten ez gelek cara dema ez röportajek tiştekî bikim ez dibêjim ez nivîskarê Colemêrgê me. Rastî ez wê keyfxweş im, ez bi dîtina we jî gelek gelekî keyfxweş im, bi xêr hatî ser serserê min, serçavê min. Ez ê ser du tişta kurtasî rastim. Yek ew pirtûk me bo çi nivîsî? Çunkî mijara me ya gotûbêja me jî hemî da ye. Cara ewil ez vê dest pê bikim, ez bawer dikim sala 93yê bû, ez wê demê Şemzînan bûm, hêdî hêdî me dest bi xebatên siyasî dikir û tabî wê demê tirs xofekî zêde zêde mezin hebû. Yani her erdekê hebû, Şemzînan jî tirs xofekî zêde zêde hebû. Me partî damezrandibû Şemzînanê. Wê demê em me têkelî gelek bajarê dana, em şerekê warim 10 15 heval belkî kêmtir jî em malekê berhev bûn. Colemêrgê di heyetek bêt em ê işte partiyê damezrandin û em warim saet 7 8 bû, du sê hevalek nizanim yek Hemîda bû nizanim Hüseyin Başkan tê de bû nizanim ama em berhev bûn malekê. Wê demê cara yekem min Hemîda bê dît, heta hingê min Hemîda bê nenasî, wê demê cara yekem min nasî. Hem axivtina we hem rabûn rûşina û wanê ji min got, wê demê simêrê tu gelekî xeway bûn, simêrê şoreşgera bûn, her simêrê kêm bûne. Hor jî hebû. Hor jî hebû, pirça jî zêdetir bû. Hem simêrê min yê şoreşger, hem axivtina we hem rawestana we ez gelek bandorek zêde ser min çêbû. Wê demê heta niha têkeliya min Hemîda bê her dewam e. İnşallah heta dawiyê jî têkeliyê me her baş dewam bibêtin. Min bo çi pirtûk ser Hemîda bê nivîsî, gelek kesan dema min dest pê xebatê kiri, ku kesan got demê ya tu bo çi Hemîda bê dinivîsî? Em Hemîda bê zaten baş dizanin, em her tiştê dizanin. Ya min jî got neyse yani madem min dizanim ez ê ticarê binivîsim, ne problem nîne. Dema me pirtûk qedand, Barim gelek kesan xarzayê tu, birazayê tu, birayê tu gotin ya walayi me gelek tişt taze vê pirtûkê de dît. Bo çi? Çunkî Hemîda bê çi mamoste jî gotu pir alî ye. Yani hem siyasetmedar e, hem nivîskar e, hem aktivîst e, hem helbestvan e, hem helbestan dixwînite, hem parêzer e û rastî jî pir alî ye û jiyana wî jî gelek gelek rengîn e ji bo Kurd da bo taybet ji bo Colemêrgê kesekî pîroz e. Dema me dest xebata kir, min teklîf bo Hemîda bê bir, min got Hemîda bê em pirtûkekî were min binivîsin. Hemîda bê yekem car got ya tamam baş em binivîsin lê piraniya biyografiya piştî mirina kesan tête nivîsîn. Ez bo Hemîda bê niha jiyanekî dûr dirêj dixwazim. Paşê me ser nîqaş kir, min got ya rast e piraniya biyografiya piştî mirina kesa tête nivîsîn. Lê ber hinek hinek hineke ji hêj kes dijît jî bête nivîsîn. Rastiyek me Kurda heye em kesên ji bo gelê xwe değerek ava kirine em jî hêj ew dijît em qedrê wê nizanin. Pêş kesekê dimirî tê em dibêjin ya çend şoreşger bû, çend mirovek baş bû, çend mirovekî camê bû falan filan. Dema ew dijît jî em bin pêyê diden em kêm dikin, kêmas dikin falan ama pişt mirî em wê qedir bilind dikin. Ber wê çend min jî got hêj Hemîda wê dijît hindek ket emega wê bo miletê me heye ez jî pirtûkekî ser wê binivîsim bila gelê me jî wê pirtûkê bixwîne jiyana Hemîda bê her wiha ew pirtûk tenê jiyana Hemîda bê nîne. Rastî jiyana Colemêrgê Şemzînanê jiyana çar parçeyê Kurdistanê. Lewra hûn dema pirtûkê bixwînin wê bibînin her çar parçeyê Kurdistanê bandorekê Hemîda bê ser her çar parçeyan jî çêbûye, ser her çar parçeyan jî ser Hemîda bê bandorekê mezin çêbûye. Dema hûn pirtûkê bixwînin hûn ê bo tê de bibînin. Çünkü ez hejar dibêjim her jiyana her Kurdekî jiyana her Kurdekî wekî romanekî ye. Yani jiyana Hemîda bê jî jiyana malbata wî jî hem jiyana wî ye hem jî jiyana gelê Kurd e. Beriya dîtir belkî hûn hemû jî rehne bikin, bêjin ya pirtûkê te jî pirtûkê Hemîda bê jî hûn Tirkî dinivîsin lê hûn gotûbêjî jî Kurdî dikin. Ew çi çelişkiye falan belkî serê wê de çêbîtir. Lê dema hûn pirtûka bixwînin, pirtûkê me jî pirtûkê Hemîda bê jî hûn bixwînin hûn ê bibînin ruhek Kurdewar hatiye nivîsîn. Yani ser jiyana Kurdaya, ser pirsgirêka Kurdaya berwê çendê me cesaret xwe dît em hez bikin, me hez kir ew vê gotûbêjê em Kurdî pêk bînin. Rastî wekî Kurdiya me zêde zêde baş nekir. Mamoste Qahar Hejar digot, bêjit Kurdiya xerab, Tirkiya baş çêtirtir e. Berê çend ez ku Tirkî nivîsîna min ji Tirkî hitabeta min jî gelek gelek baştir e lê em ji di erdekê cezayir dikin divê em Kurdî baxwin lewra zimanê Kurdî bin xetereyekî zor zor mezin e. Rastî divît em hemû aliye de ser zimanê xwe rastin, zimanê xwe pêş ve bibin. Dema em zimanê xwe pêş ve nebin em ê têk biçin. Carek hûn xêr hatin ser serê min, ser çavê min. Spas bo we hemiyan hûn her hûn her hebin. Belê temaşevanê têjo guhdarvanên berkeftî car dîba û hemiya silav û rêz. Ez birayê we Çiyacan Gündüz îro ji em ser malpera xwe hakkaritantim.com re bajarê xwe heme aliya bedene nas kirin. Hevalê têjo û temaşevanê berkeftî îro ji em ser îro ji em li Keskê ne. Keskê jî û nivîskarê pêşkerê stavê nivîskarê stavê îro li vêrê gelek bernamekê xweş pêşvazî kirin bo xelkê Culemêrgê. Îro em li gel wan e serda nivîskar û helbestvan mamoste Hemîd Geylanî û pêşdar Emîn Sar îro li vêrê ne. Em ê guhdariya we kin, em ê pirsyara we kin ka pirtûkê te ku bûn, jiyana we ku derbas bû, rewşa we çawa ye. Hêdî hêdî em nasbûna we jî bikin. Hûn ji xwe jî dibin hemê fenomenê mezin in. Nasbûna we jî gelek ir hene. Ji ber hûn de gelek îmza dikin, gelek hezkirina we ji dilê miletê de heye. Bendê miletê gelekî alîkariya vêrê kiriye û hatîne vêrê. Em ê ber hindê hop 10 deqe dî, 5 deqe dî em ê temaşe bikin. Berê niha dev me gelek mirovekê bi qedr û xwe îro li cem me ye. Mamoste Riz çawa yî? Gelek sağ bi rehmet. Teşekkür te dikem gelek memnun. Mamo navê te û paş navê te ser de em şên bixwe bizan. Min Yaşar Kaplan e. Mamo Yaşar bi rastî me gote îro li Keskê nivîskarê li Sîtavê îro li vêrê bûn. Gelek bernameyekî xweş pêşvazî kirin bo xelkê Culemêrgê. Tu di heqê vê bernameyê de diçêyî bo me ku bêjî? Walla ez nizanim eve çend sal e Kesk li Culemêrgê ava bûye. Bes hindî ku ava bûye heta ne şûleka baş eke kirî bît êk ji wan êk eve ye. Divêt zêdetir Muhîmiyê bide te zimanê kurdî û van danasîna pirtûkan û nivîskaran gazi bike tu ev nivîskar behsê serhatiyên xwe û nivîsînên xwe bikin. Hem kurdî nav me de geş bibît hem jî mirovên wekî Hemîd Geylanê ku bi salan e xizmeta Culeymîrgê bi memletê kiriye bêne onorekirin ev e tiştekî gelek gelek baş e. Wellahî tiştekî gelek giring e û tiştekî gelek lawa jî. Ez gelek spasdarê bi ser navê te jî dikem. Te jî bo ser çanda kurdî gelek tiştê law û berkeftî tênane ser holê. Ez gelek spasdar im bo te jî. Em emrê dirêj be her serkeftî. Gelek spas ser serê min. Guhdarvanên berkeftî bi rastî îro li Meştî gotê berî niha gotê min li Keskê bûn. Nivîskarê Sîtavê îro li vêrê ye û gelek mirovekî qedr û qîmet mame min Qahir Bateyî jî îro li vêrê ye. Em ê pisyara wî bikin ka îro bernamekê ku derbas bû, rewşa wî çawa ye. Dê îro bo me ew dê bêjît mamosta Serhat çawa yî? Sabi spas. Gelek spas ser serê min. Mamosta em hez dikin guhdariya te bikin ka bernama hewa ya îro ku derbas bû. İlgi û eleqa xelkê Culemêrgê bît, behsê Sîtavê bît, tu çi bo me çi bo me ku bêjî? Belê spas. Ya wekî hûn jî dibînin eleqeyeke xweş heye. Em spasiya hemû beşdara dikin. Em dibînin ku ji bo nivîskarên me, ji bo taybet Rêzdar Hemîd Geylanî û Mamoste Emîn Sari eleqeyeke baş heye. Însan gelek hatine kitab distînin, kitabê xwe didin îmzakirin. Ew me kêfxweş dike. Yanî em wekî Weşanxaneya Sîtavê gelekî kêfxweş in ku em li Culemêrgê li bernameyeke wiha li dar dixin û wisa eleqeyeke xweş dibînin. Ev ê em gelekî kêfxweş kirin. Wellahî mamoste em jî gelek hemî gava serfiraziyê bo nivîskarê Sîtavê bît bo ser navê hevît. Em hemî gava serfiraziyê bo hewa hemiya dixwazin. Te hewa berî nihê jî got Sîtav erkî gelek xweş e ser navê Kurdî bît bernameyê û nivîskarê gelek ciwan li wêrê hene. Te berî nihê jî got Sîtav gelek çend kitab nivîsin heta vê rojê, çend li ser ezmanê kurdî ne li çend li ser ezmanê tirkî ne. Tu şê vê gavê jî bo me bêjî. Me 2013 ava kiriye. Ji wê demê heta niha me 263 pirtûk çap kirine. Bêje hema 80% vê bi zimanê 80 85 vê bi zimanê kurdî ne. Yê din bi zimanê tirkî hatine nivîsandin. Wellahî mamoste bi rastî ez gelek hewa hemiya pîroz dikem nivîskarê stavê bin. Gelek erdeke xweş e û 200 û nêzîkî 200 da nivîskarî û tiştê kitabê hebin û vanê 180 kurdî bin em kurd hemî gelek keyfxweş bin. Ez gelek spas dirim ji bo te ji te ev gotûbêje xweş gel me kir. Em jî spas dikin gelek sax bin mala we ava. Tabii spasiya we dikim. Gelek spas ser serê min. Bi rastî gelek bernameyeke xweş li vêrê diborî. Niha jî dev me Xalê Xalit heye Xalit Soydan. Gelek mirovekî giring e, gelek mirovê berkeftî ye. Em ên her ji gotûbêjekê ji helgirin belê ew jî siraya daye bo nivîskarê îmzakê te bibidin. Mamê Xalit çawa yî ez xulam? Çi gotin? Tu çawa yî? Spas malê ava. Mamo bi rastî gelek bernamekê xweş îro li Keskê de hebû, nivîskarê savê îro li vêrê bûn. Ez hez dikim guhdariya te bikim ka tu îro dê tu bo çi li vêrê dayî, nivîskara tu dê bawer kim îmza dê jî helgê ez wa bawer im. Belê, belê. Rastî jî Colemêrgê cihê çand hunerê ye. Îro lêre Colemêrgê nivîskar Rêzdar Hamid Geylanî, Emîn Sariq, Qahir Bateyê hatina Colemêrgê em gelekî keyfxweş bîn. Ji bo Colemêrgê ew jî Colemêrgê ne. Ev jî bo me wateyekî girîng e. Çanda Colemêrgê, dîroka Colemêrgê nû kirin, nûjen bî ji bo bo pêşerojê neviyêt me, zarokêt me yê têtin. Dîroka veşartî derket holê û weje û çanda Colemêrgê derketina wê jî bo Colemêrgiyan pîroz bîtin. Bi rastî te gelek xweş û ciwan got. Dîroka me ya Colemêrgê ya kevn derkevte ser holê gelekî xweş e. Ez gelek spasdar im mote mama xalo sersava ser serê me. Serkeftin. Serkeftin. Sersava ser serê me. Tu çawa yî mamoste Serdar? Baş bî pêşî em Spasiyê xwe bo weşanxaneya Sîtavê dikin ku bi bernameke wisa bi wateyeke giring hey bi sendîka me cih îna. Ez bêjim tevlîbûn jî baş bû. Êgûn tevlîbûna gelê me jî tevlîbûna endamên me jî baş bû. Em wê demê spasiyê bo çapemeniyê jî dikin ku ev bernameye weşande gelê me. Ber hindê em spasiyê bo ewe dikin, spasiyê bo pisporê dixwe, nivîskarê dixwe jî dikin. Spas. Bi rastî ez jî bo endamê KSK'ê bin ez hewe hemiya pîroz dikim. Gelek bernameke xweş û ciwan li vêrê bû. Wek tê zanîn her derekê ser saziyên sivîl, ser saziyên demokratîk baskiyên mezin hene. Lê ber vê çendê bawer im gelek kes nikare bête va çalakiyane. Bawer im êdî ew bandor ser me rabît û pişt niha gelê me çalakiyên vî rengî, çalakiyên çandî, kulturî zêdetir beşdar bît. Dîsa dîsa jî ez gelek gelek spasiya gelê Colemêrgê dikim ji ez beşdariya we jî keyfxweş im. Spas bo bastina we jî. Gelek spas mamoste birayê em jî gelek spasdar im ji bo te. Ez hez dikim tu berdewam bikî ew xelk gelek ye jî. Ser spas ser serê min. Gelek spas ser çava ser serê min. Gelek spas. Hevalê têjo temaşevan berkeftî bi rastî îro li Keskê gelek bernamekê xweş bo pêşwazî kirin bo xelkê Culemêrgê bît. Bi rastî ez pîro nivîskarê xwe em ji dil û can pîroz dikin ji bo çi û çanda Kurda bît çanda Culemêrgê bît xwe xweş û xwe bi me'neyê nayêne ser holê em hemiya ez her duka jî bo nivîskarê Kurda hemiya jî ez dil û can pîroz dikim. Ez spasdarî bo hemî gel dikem ew ê gotibê ji gel me kir û em kirine vêrê mêvan. Spasdariyeke herî mezin ji bo Keskê dikem endamê Keskê. Em kirine mêvan û bernameyeke de xweş û berkeftî pêşwazî kire bo xelkê Culemêrgê. Berê rastî ez hemî bername dibêjim spasdariyeke herî mezin bo temaşevanê me yê ser malperê Haker tanıtımê dikem. Heta hewe heta vê deqe ez temaşe kirim bernameyeke gelek xweş û ciwan îro li Keskê bûm. Ez wa bawer im heta bernameyeke dimîne xêr û xweşiyê de dem baş.